Di yada werzişa Kurdistanê de qaremaniyeka sêfî sê ya basketbolê ji bo dehiyanên parêzgeha Duhokê li hola girtiya werzişiya Zaxo birêve çû. Ku tê de rahênerên tîmên beşdar gileyî ji nedestpêkirina xola herêmê ya basketbolê hene. Destpêkê eger tu bê sekê tu dabiraneke gel çi tişt bikey di jiyana xwe de, her karekê tu bikey wê dabiranê ew kar dê ê lawaz bîtin. Basketbol jî yek ji wan e ku nevekirina xwe li Herêma Kurdistanê, her wisa nebeşdarîbûna hindeyaneyên Kurdistanê li xola pila nayaba Iraqê de bûye egerê hindek ku astê yarîkeran hemî hatiye xarê. Yarîkerên biçîk jî ew hîvî nemayîne ku berev yaneyên mezin ve biçin wekî yaneya Duhokê yaneya Zaxoyê ku ev e yaneyên baş in basketbolê bi rastî li seranserê Kurdistanê. Bes her çawa bîtin hemî rahêner an hemî ew mamostayê di vî karê de kar dikin diviya karê xwe her bikin. Ne bes gîro bûn teqrîben yanî ez çên bijim te yanî xilas îdî me îdî çi bawerî pê nema carek dî vebit yanî yê sekinî ne ku gîro bûne yanî yek neqliyê disekinandîn ev e teqrîben ez çên bijim te çar pênc şeş sal e heke çalakiyek kirbin jî çalakiyek gelek zeîf e yanî weko kombûnekê li êk qaê hatî kirinê. Nedestpêkirina xola herêmê bûyne sedem ji bo hilweşandina hindek yanên herêmê û dabezandina astê yarîzanan. Dewrî nebit yarîkerî çi tumuh nîne her temrînê biket. Vê spêdê jî me li gel hindek birader û hevala eyn ev sihbeta me ya kirî li Hevlêrê ku ya şinve nêzîktirîn dexm dê Yeketiya Basketbola Herêma Kurdistanê ête damezrandin yan dê hat bo helwişandin dê ête çêkirin ve nêzîktirîn dem da ya şinve heta yanî dî gotinê wana deh rojekê dî heke hate çêkirin dîtina min dê qaremanî hêdî hêdî ya Kurdistanê jî înşallah kete ser sikê xwe. Li beriya şeş salan ku salane Yeketiya Basketbola Herêma Kurdistanê radibû bi vekirina xola herêmê li gorî gotina rahêneran evê yekê taradeyekê baş basketbol li herêmê pêş xist. Lê di noke de ew ast û ew tîme nemayne bi sedema nedestpêkirina vê xolê. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.